Temaşevanên hêja dem baş. Em bi bernameya Kurdvîzyon ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dîsa bi we re ne. Di Kurdvîzyona vê hefteyê de raportên ji Kurdistanê û Amerîka û her wiha hevpeyvîneke taybet jî heye ku em ê ji we re pêşkeş bikin. Dem baş temaşevanên hêja. Serokê Amerîka Trump û Serokê Rûsya Putin lêk hatin ku piştgiriyê bidin hewlên Netewên Yekgirtî di derbarê dîtina çareseriyek aştiyane ji bo Sûriye. Her wiha siyaseta li Rûsya jî îro gelek germ e û civînên li Soçî jî dest pê kir. Rewşa Sûriye û çareseriya siyasî mijara sereke ya kombûna bilind a Sûçiye di navbera Serokê Rûsya Vladimir Putin û yê Îranê Hesen Ruhanî û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan. Ev kombûne pêngaveke berew Konferansa Diyaloga Niştîmanî ya Sûriye ewa Mosko hewl day pêk bînit lê hate paşxistin ji ber nerazîbûna Tirkiye li ser beşdariya Partiya Yeketiya Demokratîk, PYD. Di seredaneka ranegihandî Serokê Sûriye Beşar El Esed seredana Rûsye kir û digel Serok Putin bo demê çar demjimêran kom bû. Putin xwast Esedî haydarî rêkeftinên Rûsye digel Îranê û Tirkiye bikit û piştrast bikit ku çareseriya aloziya siyasî ya Sûriye wê li bin çavdêriya Netewên Yekgirtî de bit. Самый главный вопрос, конечно, это вопрос. Pirsa here girîng, helbet piştî nemana terorîstan ez dixwazim digel te behs bikim. Binyata prosa siyasî ye û rêkxistina Konferansa Diyaloga Gelê Sûriye û ez dixwazim boçûna hikûmeta Sûrî derbarê prosa siyasî bizanim û li qonaxa dawiyê ev e dê li jêr çavdêriya Neteweyên Yekgirtî be. Ji berî du salan Serokê Sûriye seredana Mosko kiribû û li wî demî daxwaza alîkariyan kir li dema hikûmeta wî di lawaztirîn dest û dar dabû û Rûsya li ser daxwaza wî dest bi operasyonên leşkerî li Sûriye kir. Digel destêwerdana hejmareka zor a welatan di rewşa Sûriye de û hebûna leşkerên biyanî li ser axa Sûrî, Serokê Sûriye Beşar El Esed hîvî diket Rûsya rê li destêwerdana biyanî di welatê wî de bigiret. Em hêvî dikin Rûsya serkeftinê di ewa her li destpêka aloziya Sûriyê de digotî bi dest bîne, ku rê nadete destêwerdana biyanî û her pirseka siyasî ya Sûriyê de. Piştî kombûna Putin û Esed, Serokê Rûsya di peywendiyeka telefonî de digel Serokê Amerîka Donald Trump behsî veguhastina siyasî ya Sûriye kir. Beyannama Koçka Spî da zanîn ku Serokê Amerîka û yê Rûsya qayil bûn li ser çareseriya siyasî li gor biryarên Netewên Yekgirtî. Me peywendiyeka zor baş digel Serok Putin hebû. Me behsî aştiyê li Sûriya kir. Peywendiya me bo saetek û nîva bû. Her wisa me behsî pirsa Koriya Bakur û Ukrayna kir. Tevî amadekariyên Rûsya, opozisyona Sûrî li ser daxwaza Erebistana Siûdî û bi beşdariya nûnerê Netewên Yekgirtî Stîvan de Mistura li Riyada paytext li hev hatin. Wezîrê Derve yê Erebistana Siûdî biryarên Netewên Yekgirtî bi merca sereke bo aştiyê li Sûriye dibîne. Ez bawer dikim her kesekî Sûrî dixwaze şer bi dawî bê û hemû Sûrî dixwazin prosa siyasî dest pê bike. Li gorî Konferansa Cinêva yekê û biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî ya 2254 divê dest bi guhestina siyasî bibe. Piştî heft kombûnên Esetana û şeş kombûnên Cinêv û zêdetir ji şeş salên şer û kuştinê ku pitir ji 300,000 kes tê de hatine kuştin û milyoneha xelk koçber bûn, Serok û rêberên cîhanê hêviya bo serkeftina kombûna Cinêv ya çaverêkirî li 28 vê mehê dixwazin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Gelê Kurdên Rojava wê beşdariya konferansên Soçî û Cenevrê bikin yan ne? Amerîka li ser mijarê çi difikre? Hewlên Tirkiyeyê bi bandor bûne yan ne? Hevserokê PYD Şahoz Hesen di vê hevpeyvîna taybet de bi rêka Skype bersiva Kurdvizyonê dide. Bi rastî her civînekî yan hewldanekî eger çêdibe ji bo çareseriya siyasî di Sûrî de eger Kurd tê de beşdar nebin bi taybet herêmên Bakurê Sûrî tê de beşdar nebin ew ê bi encam nebe yani wê ti encamekî cidî fi'lî ji bo xizmeta gelê Sûrî wê dernexîne pêş ji ber ku hêzekî serekî hêzekî demokratîk hemî pêkhate bi hev re wek sîstemekî xwe çêkirine beşdarbûna van hêzana û serkeftinên mezin yek li hemberî DAIŞ'ê çêkirine xalekî serekî ye yani bi rastî çareseriyekî siyasî demokratîk ji bo azadiya gel çêbibe û em di vê baweriyê de ne. Ge heta niha bi rengekî bû ji niha û bi şûn ve beşdarbûna Kurda bi taybet û bi giştî pêkhateyên Bakurê Sûrî wê çê bibe gav bi gav di van civînên navnetewî de yê ge çê dibin ji bo çareseriya pirsa Sûrî bi giştî. Ji bo Sûçî jî yanî heta niha ji xwe yanî daxwazî ji aliyê Rûsya ve heye ji bo ge em lê amade bibin. Me ev ya eşkere got, em tenê wekû yek partî yan tenê wek kesayetî em ê amade nebin. Em li ser navê Rêveberiya Xweser ya li herêmên Efrîn, Kobanê û Cizîrê de heye, em ê li ser navê wan tevlê bibin. Dervî wê meclisên herêmên ku nû hatine rizgarkirin ew jî tevlê bibin. Çi Reqa dibe, çi Dêrzor dibe, çi Minbic dibe. Yanî mane ev civîn ji bo yê giştî gelê Sûriyê. Ê niha ev şeş heft herêmên esasî, bajarên mezin yê giring di Sûrî de eger di wê civînê de nebin, ew civîn tenê hema rejîm û çend kesê Gi Rûsya wana tîne miqabilê hevdu, pêwîst nake biçin li Sûçî jî rûnin, bila hema li Şamê rûnin. Ji bo wê civînekî bi vî rengî giring e gi hemî pêkhate û hemî aliyên gi di Sûrî de hene, bi taybet em wekû Herêma Bakurê Sûrî tê de hebin wê tiştekî giring be û rengekî nih be ji bo bi rastî danûstandin, ji bo destûrekî nih, ji bo pêşeroja Sûriyê hemî nerîn bi hev re bên guftugokirin a rast wê ew be. Baş e, Rûsya ev daxwaza we qebûl kiriye, yanî vexwendina Rûsya li ser bingehek ku te te destnîşan kiriye em rast e gelo, yanî wekî Bakurê Sûriyê ne wekî partiyek yan jî şexsek. Belê rast e. Yanî danûstandinê me yê gibuarê çêbûn hemî di vê çerçevê bûn wana avana jî qebûl kiriye. Te dî destpêkê di ragihandinê de hinek tiştê dî belav kirin. Navê partiya belav kirin. Hinek herêm ji xwe nexistibûn tê de. Ev ya hevdîtinê me yê gi çêbûn û danûstandinê me yê gi bi wana re çêbûn me nerazîbûna xwe di vî alî de anî ziman. Me got bi vî rengî nabe. Eger bibe li ser navê herêmên xweser yanî Yê gi li bakurê Sûriyê hene divê û temsîla hemî pêkhateya be. Yanî mesele di vir de tenê partîk di do Kurda biçin nîne. Mesele hemî partiyên Kurdî yê gi hene, hemî pêkhateyên gi hene di nav van rêvebiriyê xweser de, bi Ereb, bi Siryan û bi Aşûrî her kes divê tê de hebe. Gelo Amerîka bi çi awayî tevlibûna we li Soçî û taybetî jî li Cenevrê dinirxîne, dibîne? Niha yanî ez di wê baweriyê de me ge Amerîka jî dixwaze ge em hebin di danûstandinên ji bo çareseriya Sûrî de çi li Sûtşî be çi li Cinêvê be. Li Sûtşî eger nîqaşêk çêbibin ji bo pêşeroja Sûrî bi taybet ji bo lijneyekî derkeve, destûrekî neh binivîsîne çunku tiştêk aliyê Rûsa ji me re gotiye bi vî rengî ye. Ew jî yanî Amerîkî jî ez bawer dikim wê di wê qenaetê de bin gavekî bi vî rengî wê girîng be. Yanî wekî destpêkekê be. Lê a muhim di qenaeta min de ji bo her kesî bi taybet ji bo Amerîka a muhim Cinêv e. Yanî Sûtşî dikare bibe wekû gavekî amadekariyê ji bo Cinêvê. Di vê çerçevê de yanî ew wilo di wê çerçevê de dibe qebûl bikin. Lê wekû bedîlekî Cinêv, Cinêv li aliyekî bihêlin ew ê ne bi vî rengî be û kes jî wê bi vî rengî qebûl neke. Yanî gelek alî di nav meselê de hene. Ji bo wê tiştê ge pêwîst e wekû gavekî gi divê Amerîkî jî yanî gav bavêjin di Cinêv de êdî divê em hebin. Yanî demê ez dibêjim em wekû rêvebiriyên xweser yê gi li Bakurê Sûriyê hene, Federaliya Demokratîk a Bakurê Sûrî, Meclisa Sûriya Demokratîk ne tenê ji pêkhateyên Bakurê Sûrî pêk tê, gelek pêkhateyên hafazeyên dî, wîlayetên dî yê di Sûrî de hene ji wan di jî di nav de hene. Ji bo wê tenê îtîlaf, îtîlafa gi li Stenbûlê heye yan ji hinekî gi li Riyadê kom dibin yan hinek li Qayîre kom dibin, temsîla hemî gelê Sûrî nakin. Rengekî ji rengê gelê Sûrî hemî yê gi di nava mesê de di cihê xwe digire, Meclisa Sûriya Demokratîk divê di Cinêvê de hebe. Kurdên Rojavayê haziriya hilbijartina Meclisa Bajar, Bajarok û Hereman dikin. Li Kantona Afrînê ji sê lîsteyên ciha beşdarbûna xwe di van hilbijartinan de ragihand. Di yekî meha berfenbarê de li Efrînê û hemû herêmên Federaliya Bakurê Sûriyê. Hilbijartinên meclîsên xwecihî yên bajarok, navçe û kantonan pêk tên. Li kantona Efrînê sê aliyên siyasî bi lîsteyên xwe di nava hilbijartinan de pêşbaz in. Niha ev lîsteya Netewa Demokratîk li ser esasê ku hemû pêkhateyên civakê, hemû kesên li herêmê jiyan dikin giştî bibin xwedan rol, bibin berpirsyar û bi hev re li ser esasa wekheviya di navbera civakê de giştî bigirin dest û karê xwe bidin meşandin. Tabî di sîstema hilbijartina de jin yanî rola xwe 50% digire. Aliyekî siyasî yê din ku di hilbijartinan de beşdar dibe Partiya Yekîtî ango El Wehdê ye. Nav qayûmê me a partî de, Partiya El Wehdê, Yekîtî, 197 mireşeh me hene. Di nav vê 197 na de ciwan hene, pîrek hene, mihendisîn hene, hiqûqî hene, iqtîsad hene. Yanî em dibên mila tişkî li pêş bê, vê vê herêmê li pêş xê. Lîsteya sisiyê ku pêşbaziyê di hilbijartinê de dike ya Hevbendiya Niştimanî ya Demokratîk ya Sûrî ye. Em ê beşdarî vê hilbijartinan bibin ji ber ku em xwe dibînin beşek ji guhartinên demokratîk yên ku li ser axa Sûriyê çêdibin. Îro cara yekemîn e ku derfeteke wisa çêdibe, derfeteke çêdibe li ser axa Sûriyê ku em karibin tecrûbeyeke demokrat bijîn û hemû pêkhateyên heyî karibin dengê xwe bidin, hemû partiyên heyî karibin tevlî vê projeyê bibin. Projeyeke nû ye, em dibînin ku vê projeya yê Sûriyê bigihîne asteke din, yanî deriyê demokrasiyê li Sûriyê vebibe. Hêjayî gotinê ye ku hilbijartinên rêveberiyên xwecihî qonaxa duyê ne ji her sê qonaxên hilbijartinên Sîstema Federalî ya Bakurê Sûriyê. Di 22 yê Eylûnê de hilbijartina komînan pêk hatin û di 19 ê Çile 2018 de bi hilbijartina Kongra Gelan ya Demokratîk weke qonaxa dawî pêk tên. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Li Rojava rojnamegerî di şertên dijwar de tê kirin û heta niha pirtir ji deh rojnamevan di qada şer de jiyanê xwe ji dest dane. Niha em vê raporta taybet li ser van rojnamevanên werek temaşe bikin. Li ser dirêjahiya şerê li dijî DAIŞ'ê li herêma Kurdî li Sûriyeyê hejmareke rojnamevan jiyana xwe ji dest dabûn. Para mezin ya qurbaniyên ragihandinê ji navenda ragihandina YPG'ê bûn. 11 cangoriyên rojnameger yên ji navenda ragihandina YPG'ê heşt ji wan di şerê li dijî DAIŞ'ê yên bi cûr bi cûr de jiyana xwe ji dest dabûn. Sê cangorî jî di êrîşên balafirê artêşa Tirkiyeyê ser navenda ragihandina YPG'ê di 25 ê Nîsana 2017 de li Çiyayê Qereçoxê jiyana xwe ji dest dan. Hêjayê ku ma hevala bîr bînin şehîdên endamên ragihandina YPG'ê ji xwe di destpêkê de wek yekemîn şehîdên ragihandina YPG'ê hevalê me şehîd Mezlûm Bagok bû yên ku li di Şengalê de di bûyera Şengalê de qewimî di wir de şehîd ket. Şehîd Rêwan Zagros di şerê Ceza de şehîd ket. Şehîd Arîn Cûdî di hemla rizgarkirina Holê de şehîd ket. Şehîd Rûmet li Efrînê şehîd ket. Şehîd Agirî di şerê Kobanê de şehîd ket. Her wiha Şehîd Xerîb Welat yên ku di hemla rizgarkirina Reqayê de şehîd ket. Her sê şehîdê me yî bûyera Qereçox de şehîd ketin, Şehîd Rêwan, Şehîd Şîlan û Şehîd Heqî bû û herî dawî de jî Fîraz Dax, Şehîd Fîraz Dax yê ku ji Londonê berê xwe dabû vê dê bi hemla rizgarkirina Reqayê de şehîd ket. Ne tenê di çeperên şer de rojnamevan jiyana xwe ji dest dabûn. Her wiha di encama teqînan de rojnamevan bêpar neman ji qurbaniyan. Di teqîna gundê Ebû Fas de li navçeya Dêra Zorê di 12 Cotmeha 2017 de du rojnamevanên Ajansa Hawarê jiyana xwe ji dest dan. Di wê demê de zaten ew êrîşekî hovane di nava sivîla de DAIŞ bi erebeyên teqemeniyê êrîşî sivîlan kir, bi hezaran sivîl li wê derê hebûn. Di encama wê de zaten hevala me Delîşan Îbiş Di cihê bûyerê de jiyana xwe ji dest da. Hogir Mihemed piştî rojekê jiyana xwe ji dest da û her wiha jî hevalê me Rizgar hêştanî jî mualece dibe, hêşta jî tedawî dibe li di nexweşxaneyê bajarê Hesekê de. Rojnamevan ji teqînê mayînan jî pêpar neman. Piştî ku DAIŞ'ê di her deverekê dişkest û jê dihat derxistin bi hezaran mayîn li dû xwe dihiştin û di encama wê de rojnamevan jî di teqîna mayînan de jiyana xwe ji dest dan. Nûçegihanê Televîzyona Ronahî TV Mistefa Mihemed di nozdeh Tîrmeha 2016 de di encama teqînê de dema ku operasyona Minbicê dişopand jiyana xwe ji dest da. Di 2016 de jî di em bêjin pêngava rizgarkirina bajarê Minbicê ya ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk li wê derê ragihandin û bajarê Minbicê rizgar kirin. Li wir jî nûçegihanê televîzyona me yê beşê erebî hevalê me Mistefa Mihemed li wir jî di dema ku li hindek deveran li belgeyên DAIŞ'ê digeriyan dixwest ku rastiya wê em bêjin û rastiya wê hovîtiya wana ji cîhanê re ragihîne di encama teqîna mayînekê de li wê derê birîndar bû û piştî wêna bi çend rojan li nexweşxaneya Qamişlo ew jî gihişt asta şehadetê wî ew jî bû qurbanê gotina rast, dîmenê rast û heqîqeta berxwedaniya ku li wê derê tê kirin. Li gorî Yekîtiya Ragihandina Azad ku niha ew di lêkolînê de ne ku hejmar û rewşên rojnamevanên ku jiyana xwe ji dest dane û her wiha yên ku birîndar bûne bi serjimareke giştî ji bo raya giştî ragihînin. Lê ew dibêjin ku ta niha hejmareke tekûz di destê wan de tune. Hejmarek ne gerek lê vegerek te dît lêkolîn tê kirin lê vegerek li wa saziyê çapemeniyê ji bo net hejmarê. Min pir hevalên hene hevalên me yê çapemeniyê di teqîna şehîd ketine hevalên birîndar bûne. Ji bo em karibin va hejmara hemû net bikin bi belge bikin bi wêne bi bi sûretê wana ew bikin hejmarek net ez ana nikarim bidim. Şopandina şer li dijî DAIŞ'ê û veguhestina têkçûna wê ji bo raya giştî ya cîhanê bi xwedî qurbanî bûn. Li bakurê Sûriyeyê û Rojava bêtirî 11 rojnamevan û bi dehan birîndar di riya şopandina şerê li dijî DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dan. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo. Kabîneya Iraqê biryara kêmkirina bûdçeya sala bê ya Herêma Kurdistanê da û ev yek ji bo sedema nîqaşan di navbera her du aliyan de. Ji demê Herêma Kurdistana Iraqê li 25 cî meha neh Îlûnê referandûm ji bo serxwebûnê li herêmê û deverên kêşedarên nêvbera wê û Bexdayê de encam dayîn, hikûmeta navendiya Iraqê jimareke rê û şwên û pêngavên cizakirinê li dijî herêmê dane pêş. Çend rojan piştî referandûma ku pitir ji 92 ji sedê ji dengderên Kurd deng ji bo serxwebûnê dayîn, hikûmeta Serokwezîr Heyder Ebadî, leşkerê Iraqê, polîsê federalî û hêzên Heşda Şe'bî hinartin deverên kêşedarên nêvbera her du layenan de. Kontrola erdekî firehê wan deveran vegirande jêr destê hikûmeta navendî ji bilî çendîn bîrên neftê û firokxane. Niha digel daxwazên hikûmeta Ebadî û Dadgeha Destûrî ji bo hilweşandina encamên wê referandomê, di perlemanê Iraqê de şerê kêmkirina bûdceya herêmê dest pê kiribû. Bûdceya sala 2018 ya hikûmetê ragihandî diyar dike ku pişka herêmê ji dahatê Iraqê ji 17 ji sedê kêm kiriye û bûye 12.6 ji sedê. Hikûmeta herêmê dibêje ev rêjeyeke neyeksan e û neadîl e. Cemal Koçer endamê Perlemanê Iraqê ji lista Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê gelek ji vê pêngavê nerehet e. نعتقد هذه عقوبة سياسية وليس Em bawer dikin ev e cezakirina siyasî ye. Ev e ne pişka Herêma Kurdistanê ye. Ev e nahêt pesendkirin bi taybet li demê ku Herêma Kurdistanê di qeyraneke aborî de ye. Divêt Herêma Kurdistanê wekî herêmeka federal li gorî destûrî serederiyeke taybet li gel bête kirin. Wekî herêm nek wek parêzgeh. Gelek Erebên Iraqê bawer dikin vebirîna rêjeya 17 ji sedê ji dahatê Iraqê ji Herêma Kurdistanê re li demekî ne guncaw bû û di rewşeke siyasiya ne edetî de bû. Îhsan Şimerî lêkoler û şarezayê siyasetê dibêje hikûmeta navendiya Bexdayê biryareke rast û durist wergirtiye. وهذه الموازنة Ez bawer dikim dabeşkirina bûdceyê gelekî adîlane ye. Serokwezîr Ebadî hizir dike ku 17 ji sedî yê dahatî ji Herêma Kurdistanê re neheqiye li parêzgehên din li Iraqê. Rêjeya 17 ji sedî ya berê ji encamê li hevhatin û rêkeftina bû di navbera rêber û aliyên siyasî de bû û ew nebe bi nemaya bûdceya 2018 ve. Eşimerî bawer diketin ku tiviya pişikirina dahat û bûdceya welatê li ser binemayê ser hejmêriya deveran ba û astê geşekirin û werarkirina wan deveran û divêt Herêma Kurdistanê jî weke herêmên diyên Iraqê ne pitir ji pişka xwe ya adil û wekhev wergire. Egerê ku pêgehê herêmê di Iraqê de lawaz bûyî. Ew rastiyê ye ku dijatiya referandoma herêmê ne bi tenê di Iraqê de bû, belku welatên dewrûber û welatên zilhêzên cîhanê jî li dij bûn. Ji ber ku bi gotina wan ew dê gefeyê bike ser serweriya Iraqê û şerê dijî milîtanên radîkal yên Komela Dewleta Îslamî ji nav bibe. Tirsa dirêjdema welatên hevsinûrên Iraqê bi taybet Tirkiye, Îran û Sûriye ji serxwebûna Kurdên Iraqê her heye, çunku bi baweriya wan ew dê gefe be li ser serweriya welatên wan eger Kurdên wan welatan jî heman tevgerê dest pê bikin. Babeta Riza Zarab têkiliyên Amerîka û Tirkiye aniye di astek nû de û dadgehkirina wî jê yê çara meha pê dest pê bike. Gelek alî dibêjin ev babet ji babeta Fetullah Gülen jî giringtir e ji bo Tirkiye. Mijara Riza Zarab roj bi roj aloziya di navbera Amerîka û Tirkiye de kûrtir dike. Bi taybetî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di axaftinên xwe yê vê dawiyê de aliyê Amerîka bi zimanekî tund rixne dike. Ji Enstîtuya Washingtonê Soner Çağaptay dibêje, dibe ku ev mijar ziyanek mezin bide têkiliyên di navbera her du aliyan de. Çünkü davanın neticesinde Halkbank'a yönelik. Eger di encamê de ji Xelkbank re cezayekê bistîne yan jî eger Riza Zerab dê derbarî hin babetan de axaftinê bike da ku xwe ji girtîngehê xelas bike, wê demê ev yek wê bibe sedema nakokiyên mezin di navbera Tirkiye û Amerîka de. Eger bankên Tirkiye cezayê bistînin û encamên dadgehê hin kesan li Tirkiye bike armanc, dê nerîna min de wê bersiva Tirkiye tund be. Ji bo Tirkiye babeta Riza Zarab gelek giring e û dadgehkirina wî yê çara meha bê dest pê bike. Soner Çağaptay dibêje babeta Riza Zarab ji babeta Fethullah Gülen jî giringtir e ji bo Tirkiye. Di nerîna min de tirsa mezin pêwendiyên Zerab bi hikûmeta Tirkiye re ne. Dibe ku Zerab bi Amerîka re hevkar be. Aliyê Tirkiye hizir dike ger Zerab biaxive wê demê wê ziyanê bigihîne gelek kesan li Tirkiye. Di nerîna min de di têkiliyên Amerîka û Tirkiye de mijara Zerab ji ya Fethullah Gulen girîngtir e ji bo Tirkiye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di axaftina xwe vê hefteyê de got ku ev babet li dijî Tirkiye wek komployek e û aliyê Amerîka tawanbar kir. Piştî daxuyaniya Erdogan berdevka Wezareta Derve Amerîka ji bersiva wî da. Ev çîroke me bihîstiye, çîrokeka kevn e. Berî niha em ji bo derba leşkerî tawanbar kiribû. Ev gotine bê wate ye. Tu girêdahiya me bi vê yekê re tune ye. Qesê ku çendîn heftî ji bo dadgehkirina Zarab mayî be ji vê babetê dest pê xirabkirina têkiliyên di navbera her du aliyan kiriye. Bi taybetî bandoreke xirab li ser borsa Tirkiye aniye holê û perê Tirkiye hemberî dolarên Amerîka bihaya xwe gelek winda kiriye. Wesa xuya dike ku tansiyona bilind ya di navbera Amerîka û Tirkiyeyê demek din jî berdewam be. Ev yek jî bandora xwe li ser pareyê Tirkiyê dike. Rola babeta Riza Zerab di vê yekê de cih digire. Hebûna Fethullah Gülen li Amerîka demek dirêj bûy sedema têkiliyên gelek xirab di navbera her du aliyan de. Niha babeta Riza Zarrab cihê babeta Fethullah Gülen girtiye û welê xuya dike ku piştî dadgehkirina Zarrab têkiliyên di navbera her du aliyan de yê bigihe xaleke din. Temaşevan hêja roja Pêncşemê li Amerîka wek roja spasdarî tê pîrozkirin. Amerîkî di vê rojê bendvedanê de bi sedhezaran heval û hogirên xwe dibînin û bi hev re dem diborînin. Serokê Amerîka Donald Trump jî di vê rojê de di merasîmekê de wek awayekî toreyî canê elokek bexşand. Ew du elok Wishbone û Drumstick in ku piştî preskonferansekê li otelekî giranbiha ya Washingtonê derketin, bi awayekî pir taybet li Qesra Spî hatin pêşbazîkirin. Wishbone û Drumstick li benda dengên gel bûn ku biryarê bidin canê kîjan ji van culoxan bi seremoniyeke taybet were baxşandin. Piştî encam diyar bû, Serok Trump ji Drumstick re got ku ez niha canê te dibexşînim. Bexşandina canê elokan li Qesra Spî kevneşopiyekê dîrokî ye ku tê bawerkirin ku digihêje serdema Serokê Amerîkaya berê Abraham Lincoln. Niha jî ev raporta taybet li ser bexşandina canê culoxan temaşe bikin. Gelek çîrok derbarê bexşîna elokan heye di cejna Supasguzariyê Thanksgiving de. Berpirsê Komela Dîroknasiyê yê Qesra Spî Edward Lengel dibêje, Hin ji wan dibêjin ev yek vedigere bo serdema Abraham Lincoln di dema şerê navxweyî de. He had a son named Tad. Wî kurek hebû bi navê Ted. Derbarê elokê wî de hinek henek di navbera wî û Abraham Lincoln de çêbûn. Dema elokê xwe li dor sandiqên hilbijartina sala 1864 an digerand, Abraham Lincoln jê pirsî çima tu wî digerînî? Qey te aniye ew jî dengê xwe bide? Û Ted bersivand û got, Elokê wî nikare deng bide ji ber ku ew hê jî biçûk e. Therefore Abraham Lincoln. Ji ber wê yekê Abraham Lincoln ew elok azad kir û nehişt bo Thanksgiving bihê serjêkirin. Dema sala 1940 ê Harry Truman serok bû, wî di Thanksgivingê de dest bi azadkirin û bexşîna elokan kir. Piştî nêzîkî 20 salan di dokumentkirineka vê bûyerê de John F. Kennedy biryar daye ku ew elokê aniye Qesra Spî bo Thanksgiving serbest bihê berdan. Kennedy gotiye, Nexêr ez bawer im ez ê vî elokî azad bikim bila mezin bibe. Em dizanin ku vê nerêtê ji serdema John Kennedy de dest pê kiriye û ji wê çaxê de heta niha tê berdewamkirin. Elokên ji bo Qesra Spî tên ew weke alîkarî ji Federasyona Nîştîmanî ya Elokan tên. Li Koşka Spî merasîmên fermî yên pêşkêşkirina elokan hene. Rastî ew ji dema Harry Truman ve tê. Bi nerîna min ew cara yekê bû bibe merasîmeke cemawerî. Elokên tên kirîn û piraniya wan pişt re li baxçeyên heywanên kîvî li herêmên dewrûber tên azadkirin. Lê yên têne lênan ew serok ji pereyên xwe dikire û li gor hezkirina wî û malbata wî. Niha ji raportekê çandî ji Amedê Xecan Ferqî ji me re şandiye û sêvan bi karanfîlal xemlînin û berê keçan ev didan hezkiriyên xwe. Yek ji kevneşopiya Kurdên Rojhelata Kurdistanê Sêva Mêxekrêj. Dema keçikek evîndar dibe û dixwaze hezkirina xwe ji xortê ku dil dayê bide hesandin, bi sêvek ku mêxekan ango bi qurnefîlan dipêçe jê re dişîne. Bi rêya sêvê evîna xwe radigihîne. Sembola evîn û aştiyê sêva mêxekrêj, lê ev kevneşopî winda bûye. Hunermendê Kurd Seywan Saîdiyan ku beriya Amedê li Başûrê Kurdistanê salên dirêj maye, Ji bo vejîna vê kevneşopiyê 14 salan hewl daye. Bi piştevaniya Odeya Dermansazên Amedê li Amedê jî Seywan Saîdiyan hem çêkirina sêva mêxekrêj nîşanê mêvanan da hem jî behsa wateya vê sembola kurdewar kir. Ez bi xwe 14 sal li ser vî projeyê dixebitim. Sê qonax ji bo vî projeyê hebû. Qonaxê yekem vejîn bû. Yanî ew ji ber ku kultûrekî, çandekî berê Kurda bû ku berve ji navçûnê bû û ez nêzî 14 sal e ser dixebitim ku heya ku carekî din vejîna vî çêbibe. Pêvajoyê dudûmî ya wî ya duduwa ev e ku em wî bi wekî berhemekî neteweyî bidin naskirin ku niha bextewer piranî vî proje jî ber bedavî ye li Rojhelat li Başûr piranî kesan nas dikin û hêdî hêdî li Bakur jî wî nas dikin û li pêvajoyê sisiya jî de em dixwazin wekî bi awayekî international ya navnetewî de ser wî bixebitin. Mana wê ya duduya jî ew e ku dema ku kes an jî evîndarek ji hezkiriyê xwe bixeyide, ji bo aştiyê sêvê bi mêxan dixemilîne û ji wan re bi rê dike. Dibêje dîroka Kurdî de ev ya ciyekî wî giring heye. Ji bo kesê ku ji hev û dinê gava dixeydin dilê wan dimîne viya çê dikin. Ez bêjim ez û te heval in. Dilê te ji min dimîne dikim nêxim ez viya çê dikim ji te re dişînim. Wê çaxê tu bi min re li hev têyî. Ji bo aşîtiyê. Hevalê me ban me kir ji bo vê fealiyetê em hatin. Ez gelek kêfxweş bûm. Stres jî stres jî ji pir baş e. Rastî jî gelekî balkêş e li ser sêvekî û bênekî gelekî xweş ê bên berdahî xweş e ji bo min tiştekî cûda bûn. Bi dane xelkê layê Heso ew şindokê serxaniye o ê de o ê o ê de o ê o ê de o ê o. Yanê ji ber kî ku dîroka vê meselê hinda neve baş e. Bira hinda neve. Tiştê ku çi biye vana tiştê dîrokî ne, vana tiştê qelembiha ne. Vana tiştê pir anlamlî ne. Bira hinda nebe. Ev ya jî perçekî ji aşqê ye. Hêjayê gotinê ku ev berhem ji aliyê Desteya Turîzma Geştî a Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi awayekî fermî wek yekem sembol a diyariya kurdî jî hatiye destnîşankirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Temaşevanên delal ev bû Kurdbîzîna vê heftekî û me ji we re pêşkeş kir. Em hêvîne ku bername bi dilê ve bû. Roja spasdariyê ji bo we jî pîroz be heta careke din bi xatirê we. Xatirê we ser.